Qamişlo bi dar û bexçeye, govend û dîlan lê heye. Qamişlo bi dar û bexçeye, govend û dîlan lê heye. Çavê xortal bejna te ye, çavê xortal bejna te ye. Qamişlo welatê me ye, Qamişlo welatê me ye. Qamişlo bihara rengîne, gulê kesk û sor û şîne. Qamişlo bihara rengîne, gulê kesk û sor û şîne. Keça Kurd ra bebilîlîne, keça Kurd ra bebilîlîne. Zend û bendalê bihejîne, zend û bendalê bihejîne. Sozek bû were daye, we sozek bi min re da. Min sozek bi were daye, we sozek bi min re da. Hecîne li ser soza xwe bê, bi miradê xweşa nebe. Hecîne li ser soza xwe bê, tişkî wîl dinyê te nebe, tişkî wîl dinyê te nebe. Qamişlo bi dar û bexçeye, govend û dîlan lê heye. Qamişlo bi dar û bexçeye, govend û dîlan lê heye. Çavê xortal bejna te ye, çavê xortal bejna te ye. Qamişlo welatê me ye, Qamişlo welatê me ye. Ser sal û armanca me ye, buhar û newroza me ye. Ser sal û armanca me ye, cihê bav û kalê me ye, cihê bav û kalê me ye. Qamişlo bi dar û bexçe ye, Qamişlo bi dar û bexçe ye. Qamişlo bi dar û bexçeye, govend û dîlan lê heye. Qamişlo bi dar û bexçeye, govend û dîlan lê heye. Çavê xortal bejna te ye, çavê xortal bejna te ye. Qamişlo welatê me ye, Qamişlo welatê me ye. Wey deng û hestê te sax be, bavê Ferîd. Saxtir mamosteyim. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja bi bernama Xemla Hunerê bernameyekî nuh ji xwe îro du hunermendê qedirbilind koka çanda Rojava wek em dibêjin mêvanê menî xelekê ne Zêdan bavê Ferîd û mamoste Hisên Omerî. Ji xwe di xebatê çandê de jî hem endamê Koma Pale ne û hem koka stûna em dibêjin çanda Rojava. Em dibêjin hûn bi xêrê hatine bavê Ferîd. Tu sax bê tu hazir im jî spasiya we teva dikim. Bi bernama xemla tu bi xêrê hatî mamoste Hisên bernama xemla hunerê. Mamoste bavê Ferîd em ê bên cem te. Te berî her tiştî te çend sal kirî? Ma em em temenê xwe bêjin. Emrê te çend sal de ye? Yanî gihayê 67. Yanî 67. Çavê xortanî li xwe dinerî ya na? Belê belê çawa? Mamoste Hisên? Emrê te? Emrê min jî 50 çebûye. Maşallah. Xwedê emrê dirêj bike. Dilê me xortanî. Heyran bavê Ferîd. Emrê dirêj inşallah. Hebkî kurt û cewher ji xwe û mêvanê bernama Xemla Hunerê, bernama me jî xwezayî ye. Hem nîqaşa çandê û hem huner in. Tiştê kevneşop ji xwe hûn tînin ser ziman, me anî jî. Hebikî xwe bidin nasîn tu jî û mamoste Hisên jî. Xebatê wenî hunerê we kengî dest pê kir, we çawa dest pê kir heta gihîştî vê astê. Yanî kurt û cewher milet jî li we guhdar dike û temaşe dike. Kerem bik bavê Ferîd. Belê mamoste. Xwedê ez hunermendkî nabê ez hunermendim. Ji zû ve ez distrînim. Ji zû ve yanî ji emrê min nêzîka 20 sala bû heta roja îro ez distrînim û 20 sal heft heşt salê me jî em ketin navê Koma Pala û koma me Pala sala 81ê koma me Koma Pala hebû. Belê. Ev kom me pêş dibir û em em derdiketin Eydê Newroza û şahiya wek ana. Berhemê te çi yani di vê emrî de heta niha berhemê te çi xas e hin bavê Ferîd? Mamosta bi Xwedê berhemê min gelek in lê ema me me gelekî guh neda vî tiştî me yanî tomar nekir gelek şixulê pê şeş kasêta me tomar kir êdî me guh nedayê arşîfê xwe me bîra vî tiştî nedibir ku roj ji roja bi kêrî me bê. Ew kasêtê te li kîja salê de bûn? Hema ji 75 û heya vir de. Heta bi 80. Yani 85. hem helbest û muzîka wê ê te bûn yan jî Wallahî ne ê min bûn, heçî stranê min bûn, kevnetorî ne. Belê. Ama musîqara Seîd Yusuf mir lêxistiyê. Belê. Ez ji te re bêjim kî Selah Resûl em gelkî pevre mane, ez û Cemîl Horo pevre mane. Belê. Îsa Berwarî û Mihemed Arif li Mûsilê em pevre mane. Van gelek dost û hevalê me zehf bûn. Heta roja îro Mehmûd Elî Şakir. Mihemed rehma Xwedê lê be. Mamoste Hisên tu hebikî karî xwe bide nasîn ji milet re? Hisên çawa dest bi hunerê kir, ji kîja salê de heta gihîştî vê astê kar xebatî wî na? Belê bi rastî em temenê min biçûk bû ma 15 salî bûm teqrîben min dest bi hunerê kir û Belê. li malê bûn û hevala nava dosta geriyam çûm wilo bi hunermendê mezin re geriyam hinkî wilo. Weke Murad wa bûn mesela Mihemed Remedan cem hebûn war digeriyan bi rastî. Belê. Wilo me ji xwe ji war stran digirtin. û asta me baş bilind bû bi rastî û çûye li halê xwe em çûn şahiya û milet me nas kir û yani hemû cihan milet me nas dike. Rast. Ê got nas kir xwe yekem nas dike ê nû piçkî cîl me nas nake. Na na gîş te nas dikin. Berhemê te hene me mamoste. Xwedê berhemê me wekana bavê Ferîd anî ziman berhemê me me secilandin me me bîra wilo nedibir û rojek bê wilo tişt wilo xweşî çêbû. Erşîfê wan mal hene tune ne erşîfê wan. Erşîfê me belkî li malê hebûn û kasetên me ji xwe secilandibûn. Ew ê hebûn me secilandin tescîlat bûn nediweziandin cem wan diman yanî dimirin yanî cem wan tiştê diçû diçû. Muessese tune bûn wê çaxê kêm bûn yanî. Ê cem dima ew kaset yanî diçûn winda dibûn bi rastî. Kamre çi mar bejin bal. Mamoste zanê tiştekî heye. Ji ber ê me arşîvê me çend kasetê me li malê jî. Û Abdulkadir Silêman me ji bîr nekir hûn bêjin musîqarkî bi nav û deng bû di kaset bi min re tomar kirine. Ne. Erê. We spasiya we teva dikim. Te çi mar bêjî bavê Ferîd? Hûn çi dixwazin ez ê bêjim. Ne, we çi hazir kiriye? Me got bername xwezayî hem çand e, hem huner e û hem Wek ku dibêjin jî kevneşopî ye. Tiştên kevneşop hûn bêjin baş e. Yanî çanda me nî ê erf û edatê me, stranê me nî resen. Hûn wan a karin bîn wek pêşniyar. Hûn karin bîn ser ziman wê ba gelekî baş be. Hûn ya hûn dizanin. Hûn mêvanê me ne yanî erk ê we yî. Hûn çi dibêjin jî milet jî li we guhdar dike û temaşe dike. Mamoste stranê me stranê wek dibêjê lawik in. Belê. Bi erebî dibê mewal. Mewal e. Em ê mewalekî ji we re bibên ji guhdarê delal û hêja re. Bi navê Koma Pala, bi alîkariya hevala, bi alîkariya Hisên bi sasa xwe ji xweş û şêrîn, bi alîkariya hevalê hêja ê ê gelekî li ber dilê me şêrîn Heyran na gelekî spas. Belê qurba. Ez vî rakim heta ku navê hengî bi xweşî nayim danîşê me yî delal. Qurban gelekî spas. Û bi alîkariya hevala em ê ji we re Kerem kin. Hawar delal. Hawar delal, hawar delal. Belê, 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 belê. Werî delal, werî delal. Tasa spî ava zelal. Bi dengekî melûl û şewat. Behra Wanê kûre kûre Rêka welat delal zehfî dûr e Çava vedkî we nabînê Çavê min te ye rêka dûr e Werî delal werî delal Tasa spî ava zelal. Li dîlberê delal tu esmerî Lê tu nazikî kubar tu dîlberî Gelek naziya delal li min neke Tu ne keça pêxemberî Werî delal werî delal Tasa spî ava zelal. Ez hatim Amûdê hevalo bi bexçeyê Gul û rîhan sosin di nav de ye. Wek evîna min û we ye Gund û cîrana çijme ye Ka destê xwe yî delal destê min de ye Ma xwe ne dinya serê min û tev derge ye. Werî delal, werî delal. Tasa spî ava zelal. Qesrek çekiyim Dilaş derec qeşayê Holek çekiyim Kubar ji qeşayê Taca vekiyim Delal li ber bayê Rojê careyek Di do te nebînîm Sebra me qet ti car nayê Werî delal, werî delal Tasa spî hava zelal Te ve xwarû min got helal. Wey deng û hestê te sax bû bavê Ferîd bi rastî te stranê kevneşopî ew civata berê te anîn bîra me ha. Ji xwe destê te jî sax bû mamoste Hisên ser ser amûra te. Ka em vegerin hebkî rewşa wenî koma pale. Ez bawer im û hevdûr kar dikin. Hûn rewşa komê hûn çawa xwe birêve dibin, hûn çawa xwe bi sîstem dikin, xwe birêxistin dikin. Berhemê wenî ni hene, tune ne, klîpê we hene. Yanî fikrê we jî wek koma pale ez zanim komekî bi nav û deng jî û hem jî parastina çandê, parastina stranên resen di nav civakê dike. Hûn çawa hûn xwe xwe birêxistin dikin û çawa tên gel hev û berhemê we. Kerem bike bavê Ferîd tê Belê mamoste, berî her tiştî klîbê me tune ne. Bes hevala soz dayê me re ku ji me re klîpkî xweşik çêkin. Belê. Stranên nû xweş ku em pêşkêş bikin hevalê me jî amade ne bi vî tiştê han û em tên ser provê xwe di wextê de û em alîkariya hev dikin û hûn jî alîkariya me dikin. Belê. Û înşallah em ê xweştir weke gotî hûn ji me re xweş bikin em ê ji we re xweştir bikin. Endamê we çend in mamoste Husên? Endamê me? Bavê. Mamo Hevalek jin. Îca me bêjin em em bên ser te dît ser stranê menî kevin û niha. Hûn çawa dinir, hûn çawa dibînin? Mamoste weke te got ana wallah berê me digotin ne me nedigotin bes ez dibêjim ana em xweştir dikin. Ne. Yani kêfek eşqek zêde heye û alîkarîk qewî heye me re yani moranê me qewî dikin. Ez dibêjim em xweştir dikin. Baş. We çi hazir kirî? Mamoste Hesen tê bistire ya na? Ya tê koral bi bavê Ferîd re? Hûn serbest. E tamam. Hûn hevdu tamam dikin. Tu bi saza xwe û em bi koralê xwe jî. Bavê Ferîd, me got dîsa milet li strana dixwaze strana stranên dengbêjî yan jî stranên nebe çi dilê we de dixwaze li we guhdar bike û doza strana dikin. Ji xwe mêvanê me îro me got qedir bilind e. Çavê min tu We çi hazir heyran. Kerem ke beste. Stranek ji bo Hûn çi dibêjin ser tamam stran. Keça Kurd kulîlka Tamam. çiyanî Hûn serbest. hazir kiribû Newrozê jî gotibû. Tamam. Helbesteke hêja ye bi rastî. Baş. Kerem. Keça Kurd kulîlka çiyanî Tak rîhana nava gulanî Qîza Kurd kulîlka çiyanî Tak rîhana nava gulanî Bejna zêra bi çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî Bejna zêra bi çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî. Ecnebiye lê bû sibê ye Weke heyvanî vê şevê ye Ecnebiye lê bû sibê ye Weke heyvanî vê şevê ye Gul çîçeka li serê mêrgê ye Bidî mij boy xatirê Xwedê ye Gul çîçeka li serê mêrgê ye Bidî mij boy xatirê Xwedê ye Keça Kurd kulîlka çiyanî Takrî hana li nava gulanî Qîza Kurd kulîlka çiyanî Takrî hana li nava gulanî Bejna zêrav çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî Bejna zêrav çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî Tew tew belê belê belê. Keşsebiye rabûş xewêye Çav li xewe hîna bêhale Keşsebiye rabûş xewêye Çav li xewe hîna bêhale Kulî lûçayê Kurdistane Pora rejdaye berhûnane Kulî lûçayê Kurdistane Wek zincîra hebs û zîndane Keça Kurd kulîlka çiyanî Takrî hana li nava gulanî Qîza Kurd kulîlka çiyanî Takrî hana li nava gulanî Bejna zêrav çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî Bejna zêrav çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî. Keça Kurd kulîlka buharê Sêva sore li ser gulya darê Keça Kurd kulîlka buharê Sêva sore li ser gulya darê Kes nikarê wê bîne xwarê Kes nikarê wê bîne xwarê Keça Kurd kulîlka çiyanî Takrî hana li nava gulanî Qîza Kurd kulîlka çiyanî Takrî hana li nava gulanî Bejna zêrav çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî Bejna zêrav çawa tu reyhan Çende bedew tu qîza Kurdanî. Wey deng û hestê we sax bi Rebbî. Me got îro ya Rebî çima xemla hunerê îro wilo şewq vedana wê reng reng e bi rastî. Dengê we û hestê we sax bavê Ferîd Mamoste Hisên. Ev stran gelerî ye wele? Xwedê teqrîben gelerî ye. Ev a Keça Kurd e. Na kê berî ana kê gotî ba? Kesî negotî ji min pê. Ne. Na. Û te hinek gotin te lê zêde kirin yan? Min zêde kir hinek lê. Bala min hebkî wilo kişand. Belê belê. Pir xweş lê ema pir xweş e deng û hestê we dîsa sax be. Ez bawer im jî hûn her du jî hûn derdiketin şahiya. Mamoste Hisên anî ser ziman derdiket daweta. Ê ka em bê em bînin ser ferq û cudahiya daweta. Wê dema ku hûn we hûn derdiketin şahiya û ana. Hûn çawa dibînin? Mamoste ê min ez weke ereb dibêjin dêfe şeref. Ez bi hevala dosar derdiketim weke Selah Resûl, weke Seîd Yûsif, weke Abdulkadir Silêman, Mehmûd Ezîz Şakir. Ez derdiketim wextê derkê biqedima dana Ebû Ferîd ji me re mawalkî bêjê, di mawala bestakî bêjê. Ez carê gelkî de war derdiketim. Belê. Bi Cemîl Horo re va hunermendê bi nav û deng. Na ez ser dawetê berê dibêjim bavê Ferîd. Belê rehê. Berê ana ê ana û ê dema we de. Hûn çawa dibînin? Yanî xweştir bû, ne xweştir bû, pêşketin heyî, tin neyî, hinka çanda xwe mînak ez. Te. Mamosta berê xweş bû nego nexweş bû, bes ema berê gelekî bi tirs bû. Lê ana bi serbilindayî em distirînin û em xweştir jî dikin. Tirsa çawa bavê Ferîd? Bi xwedê tirsa rejîmê bû û eydê Nêroza em derdiketin bi tirs em vedigeran bi tirs û maşallah ji niha vî wextî demekî xweş çêbûye maşallah serbilindayî û bi serbilindayî em de derdikevin. Belê. Tiştê dilê me hebe em dibêjin. Belê. Gelek tişt dilê me hebûn me nêr bigotiba. Lê ana em dibêjin. Mamoste Husên tu çawa dibîne? Belê hevalê min ez bi rastî rewşê rewş gelkî baş bûye muzîk pêş ketiye. Muzîk gelkî pêş ketî bi rastî wê hingê muzîk mirî bû yanî yekî hema îdaret kir digot avaya hunermend e. Wilo dihat naskirin. Bes ji ana û ji wê çaxê ana muzîk maşallah gelekî pêş ketiye xortên nû hatî giş xwendevan in fêm dikin yanî meqamata û muzîk xweşik yanî bi rê ve dibin. Rast e, di aliyê muzîkê pêşketin çi? Ez dibêjim yanî di aliyê rih de, di aliyê rihê hunerê de dawetê berê û ana. Ne berê berê bi rastî rihek hebû yanî bi rastî rih tê hebû xweş bû şêrîn bû bi rastî çilo yanî qedir gelekî hebû ji ber ku huner hunermend jî yanî kêm bûn bi rastî çendek hebûn wilo ne pir bûn yanî qedir hebû bi rastî marîfet hebû yanî ana muzîk pêş ketiye hunermend pêş ketiye. Ez ê mînakê ji ber ku xweşik têkevin dibêjim dawetê berê heft şev û heft roja bû. Mamosta negiyam wê wextê wê demê bes ê me ez giyam in û sê ro du ro melê xist. Bawerim hene hebû. Hene hebû berê du şeva du şev sê şev carê em li man gunda bi devera em cem wan radzan bi marîfet bi qedir bi wacibatê xwe. Yan jî em ê bêjin li ser cil û berg. Cil û bergê berê te dît wilo em dibêjin parastina çandê bûn. Hetanî erf û adatê civakê Giştî bi cil û bergê xwe derdiketin. Ana na. Ana ciwanê me û xortên me hem ferq û cudayî heye ne? Me neyse tamam e. Belê mamoste bavê Me dixwast ku ez ew rihê kevin bînim yani aliyê çandê de ha parastina çandê de yan jî parastina me jî de min dixwast ku ez wa tiştana bi bi bêtirî xwe min dixwast ku hûn bibêjin. Yani berê erf û adatê berê çawa bû ana çawa bû. Me mîna di aliyê parastina hetanî cîrantî em bêjin. Ana meselen mînak ne dibijî kes kesî nema dipirse kes kesî ew çanda paqij hêdî hêdî lewaz gerek em bêjin erkê me yê em em vegerînin. Erkê hunermenday ne dibe em dibêjin kevne stranê me nî kevne şopî gerek resem bi gerek neh bibe gerek em vegerînin. Tu dibê çi bavê Ferîd? Gerek em ji bîra nekin ema Hisên negiha wî tiştî min dît ê min min dî. Tamam. Yanî wek goto got heft roj û heft şev bû. Erê. Serê sibê zirnevan wê derkete ser xaniyê ew musîqa çi jêr digotin digo musîqak hebû navê min ji bîra kes bêjim Qadîşerro. Belê. Lê dixist û alim jî ji gunda dihatin, dihatin ji gundkî dihatin gundkî. Rast. Belê berê wilo bû. Ka we çi hazir kirî cana? Hema stranê mewalekî bû lo xweş bêjim yekî bi dilşewat. Hûn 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 serbest in. Hazir ma min? Ekîpa muzîkê hazir e? Tamam. Kerem kin bavê Ferîd. Here Dêrsim. Em ê xwe berê xwe bidin Dêrsimê. Berê xwe bidin Dêrsim, daliyê Bakur di silav û rêzê me ji miletê wê derê re. Wey bijî. Belê, belê mamoste Hisên. Ere Dersim, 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 Dersim. Lêlê kubarê tilîka min ê pêşî ji êvara Xwedê de min ê ji berê lûbe lûbe Tê bi xatirê Xwedêkî rabe xeml û xêla bûkanî li bejn û bala ziravgirê de berê xwe bide sûk û çarçiya Dermanekî ji tilîka mir peyda ke lê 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 delalê lê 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 bera zû be Ere Dêrsim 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 Xezala min rab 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 lê lê Vê delalê vê kubarê Bejn û bala zirav girê da Xemleke bûkanî bi ser bejn û bala zirav de berda. Weke baş bazirganekî salê Xuşîn û nalîn û teqîn kete wê bejnê re. Hêdî hêdî bi sehera serê sibê re Sira bayê xerbî 33 biskê henekirî Evê delalê meşiya lê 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 delalê lê lê bi kêleka bêket Ji şewq û şemala vê delalê vê kubarê Gelî gundiyan û cîrana tilom û gazina ji min nekin. Li ber çavê min rebenê Xwedê min got belkî agir bi her çar terefê dinê ket. Ere Dêrsim, Dêrsim, Dêrsim Xezala min rab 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 lê lê. Belê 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 Wey tu nemire bavê Ferîd. Sax mamoste. Gelî gundiya gelî cîrana gelî hevara Qesra mala bavê Dêrsima min bilind e Ez dên û bala xwe dimê ji gul û rîhan û çîçeka lê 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 Dêrsimê lê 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 seran serê Ez çiqa dên û bala xwe dimê kevrek dire lê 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 delalê lê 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 yek mermere Sîng û berê Dêrsima min spîne mîna berfa kamaxa çiyayê Melezgirê Serê siba wextê tav davêjê lê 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 Dêrsimê lê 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 roj li serê Dilê me evdalê Xwedê bi kul û bi mereq û bi derdin lê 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 Dêrsimê lê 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 ji te re bi kederê Ere Dêrsim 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 Dêrsima min tu yî lê lê Wey te her hebî dengê te sax bi Rabbî saza te sax bi yan bi rastî we û me digînin ew ew çanda me nî berê ha stranên kevneşopî her bijî ji we re mamoste Zêdan ez dixwazim pirsekê li vê derê bikim ji te re jî mamoste Hisên. Ana îro roj roj dinya alem hemû şerê me dikin. Şerê çanda me dikin. Dixwazin îrada me tune bikin. Û hawirdor me jî hema agir e. Hem di di aliyê çiyayê azad li berxwedana gerîla li ser ser serê wa êrîş e. Û hem jî li Rojava jî li ser serê me Tirk jî dewleta Tirk jî bela xwe ji me ve nakine. Û her kes jî şerê me dike û mixabin jî kurmê darê ji darê yê û hinek partiyên di piştgirtiya wa dewletê desthilatdar digirin û êrîşî birayê xwe dikin. Hûn wek hunermend, hunermendê kevneşop helwesta we çi ye? Hûn dixwazin çi bêjin? Mamosta, dibê dengek kûr tê dinale nale nala welat e. Belê. Dike gazî û dikale rabin çaxa xebat e. Rabin ser xwe binêrin hawir me tev neyar in. Rabin ser xwe binêrin hawir me tev neyar in. Dijmin li jêr û li jor in wa li cengê re li kar in. Kurd weke teyrê baz in çi bikim kundê serê şikê ra nêçîr ji ber me xwar in. Te her hebî. Mamoste Husên tu dixwazi wek hunermend tu çi xwazi tu çi dixwazi bêjî? Yani helwesta te arma mîna rola hunermend gerek vê dil bi vê vî alî gava ku dijminik tê êrîşî te dike gerek hunermend bi rola xwe rabe. Yani helwest rola te gerek çi bi vir de? Rola min bi rastî ma heya ku ji me bê em ê berxwedanê bikin. Her bijî. Ev ji me tê. Belê. Tiştê ku ser piyê me berxwedan çi bê bi desta be çi bê tiştê ku em karibin berxwedana xwe bikin. Dijminê xwe bi hunera xwe em vala derxin. Em hunera xwe em ê em ê em betal nakin heta ku em sax bin. Belê. Em ê wa vala derxin û em ê bi em ê parastina hunera xwe û çand û urf û edatê xwe bikin. Belê. Ji xwe bernameya me hûn çawa dibînin we ekîpa muzîkê çawa di bavê Ferîd Mamoste Hisên? Bijî ji hevala re. Çawa bor derbas dibe? Baş ya na? Nerînê we hene? Em spasiya te va dikin ji biçûka heta Ê guhdarvan û çawa dibînin hunermendê me Hisên û wa ew jî li we wa ew jî we kêfxweş in. Li vê derê ez bawer im em digihên dawiya bernama xwe. Ji xwe bavê Ferîd me bi stranê dest pê kir û em ê bi stranê bi dawî bikin. İnşallah. Wek bang, banga we ji bo milet hûn çi dixwazin bêjin berî ku em dawî bikin em em ê xatirê xwe jî bixwazin. Lê ema kurt û cewher banga we hûn çi dixwazin ji bo milet dibêjin. Kerem cem te bavê Ez spasiya milet ji vir ê ku guhdariya me dike çi ê guhdariya me dike ez spasiya we dike em ez çavê wa ji vir heta wir. Belê. Û heta em sax bin jî em ê ji wan re alîkar bin bi vî tiştî bi stranê xwe ne bi tişkî di. Her bijî. Bi dengê xwe bi stranê xwe. Her bijî. Û cardê ez spasiya hunermenda dikim ji biçûka heta mezin her çar parçeyê Kurdistanê û ê hêja hevalê me tev de hundir û derve. Belê. Belê mamoste. Mamoste Hesen tu çi dixwazî ji bo milet bêje? Bi rastî ji bo milet ez spasiya milet dikim çi kesê li me guhdarî dike saeta xweş serkeftin ji bo vî miletê înşallah. Serkeftin ji bo me hema. Serkeftin ji bo me hema û ji bo hevala. Belê. Spas ji bo we. Dîsa em bi xêrhatina we dikin Bavê Ferîd, Mamoste Hisên, bernama Xemla Hunerê bi rastî jî em gelkî kêfxweş bûn û ê hevalê me jî kêfxweş bûn. Dîsa rêz û hurmet ji bo we, ji bo keda we, belkî me we ji Qamişlo anî Amûdê ne. Em dîsa wek ku dibêjî e Amûda bavê Mihemed Amûda Rengîn em spasiya we dikin. Li vê derê em ê xatirê xwe berî em xatirê xwe ji milet bixwazin. Spas ji bo ekîpa muzîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spas ji bo montacê Baran, spas ji bo kontrol Hêzil. Heta bernamakî din hûn û bimînin di xêr û xweşiyê de. Bavê Ferîd hûn hazir in? Mamoste Hisên bi strana xwe ca xanim yan jî xanim can hûn hazir in li vê derê heydê şeva we bimînin di xêr û xweşiyê de. Hûn û bavê Ferîd. Bi navê Koma Pala Em ê ji we re vê stranê îxtîtama weke bi ereba gotî em ê strana vê stranê ji we re bibên gelîn guhdarê delal û hêja ez tême çavê we cadî ji vir heta ê ku guhdariya me dike. Her bijî her bijî bavê. Kerem kin. Xan güzel can güzel xanım canım güzeli Xan güzel can güzel xan ki bir hoş kalbim deri Xanım canım güzeli Xan güzel can güzel xan ki bir hoş kalbim deri Ha! Gozel can gozel nêçîrvan û tu werê Xan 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 gozel can gozel li xeber ba xencerê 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 Xan gozel can gozel nehle bêna wê derê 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 Xan gozel can gozel heke bêna wê derê Xan gozel can gozel heke bêna wê derê Xan gozel can gozel heke bêna. wê derê. Can gozel can gozel her kevêna wê derê. Can gozel can gozel her kevêna wê derê. Can gozel can gozel tibke derba xencerê. Can gozel can gozel her kevêna wê derê. Can gozel can gozel tibke derba xencerê. Can gozel can gozel قبل الباجر چرشه. Can gozel can gozel قبل الباجر چرشه. Can gozel قبل الباجر چرشه. Can gozel can gozel قبل الباجر چرشه. Can gozel can gozel asker te o dimeşe. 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 Can gozel can gozel gavram tirsane xoşe. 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 Can gozel can gozel xanım canım gozeli. Can gozel can gozel xanım canım gozeli. Can gozel can.